Denge gel, denge Kurdistaniye. Ženevê Çan Radyo'da gelden başkodarın heja İru 24 çile 2025 in Brüksel'e saat 8 la medede emen uçen serisi peşkeş bikenden de mazatya reberapuya. Yekti hafort bükür. Hamu parça bıra yektir. Ve hak emeye, bu fırsanda kecis pişemeye. Bu partiye kurcun buha bavardın, dösardın, imana ve heye, kada ve heye, hatta daviye. Şoğlandı bidin. Eğer me kurda habi yakira, bakur bajur me behevda, me Irak'ı pırtış kazanç bikra, me İran'ı pırtış kazanç bikra. Hink bir dostayı, hink bir ittifak, hink bir zora habi, Türkiye me bitir hink kazanç bikra. Devlet Türk bajarı kesirine bomba baran ker erişen Devlet Türk u komen ve paramiliter yen leser bakuruşate Suriye berdawamen. Negulun çay anhaya balafren Devlet Türk bajarı kesirine yele başure kobane günde waren ve bomba baran ker. Hazani ku bomba baran alhereme doma. برخودرین تشرینه به جوش هاتن پیشوازی کردن پیش کردوه گلن کانتون رقا تبکا و درازور گیش بنده و برخودانه گل کانتون جزیره یکولی بنده و بو و سبهه در قیره در بازبو گیشت کانتون جزیره شنین باجر کانتون جزیره به دروشمن سلاف کرنا برخودان وان و برخودان قصده خو پیشاندرن و دیگرن پیشوازی کردن گل هرما باکروشات سوریه جهشت چلی و جبو پاراسلا بنده و تشنه و نشاندان دجبریا ایشنداگی کران لبندابینه. İnisiyatifa jinen kurta rojava hati avaykerin komek jinen kurtayın bakuruşatı Suriye tekileri revşa siyasi ya heyi ya Suriye u peşe roje gele kurta xuyani ekta. Tada xuyani linabenda şevişka ya bajarı kamışloy hatayin u jinen kurt en ku divar siyasi civaki diplomatik tabi avayke aktif ciddigirin beştari da xuyani bun. Da xuyani jali endami komite amade kariya inisiyatifin nejla temo u nalin esed ve bi kurdi u arabi hatadayin u hatraganı ko وان بنابه inisiyativa jinen kurda rojava inisiyative kenudir avakirne jinan sedem avakirne inisiyative nerxandın u bengehin regez u hedefen karkirine braya gişte par vekirin u bank ve jinen bakuruşate Suriye kirin ko nerxeyen xoye neteveyi u nasnamaya xoy beparisin her va jinan diyar kir ko divijin davakirne Suriye ke demokratik pırçandi ve kevi parez u azadi xwaz de roleke aktif bilizin endami komiteye bankle hem u jinen kurt kirin ko beştari xabat inisiyatif jinen kurd a rojava bibin. مشاهدریج لنانسی دوام کرد چالکوان لقادا نانسی پلاز کومرس داخویانی چپمنی دا چالکوان دستشان کرد کو چالکی د چارچوب بنگا و آزادی جیره به راپوره چاری سیریا سیاسی جپرس کلیک را کرد ره هاتیر دارخصی و دیار کرد کو به 26 باجارم فرانسایی بگرن او خبات دیپلوماتیک جوین انگل سردان مالان او چالکین جدال دار بخن د چالکی د بانگا تریبونه جبو مشاهدریج آجبو 26 روزان او مشامزن او میتینگا گوه بازی ثبات دلستاز برکه بری دارخصنات گرن چالک وران جالی کردستانی و گلین فرانسه دیجین و راست علاقه که مزن هاتن او پیش داخویانی چپمنی دست به مشی گرن دیدم و مشی ده دانزان گو تجیتا ایمرالی او پرگالا قرکرین و دی بیجه هاتن بلاف گرن Furkan Özer ego vesayita zırhıyla qalebi dinav de 11 kesatın girdim. Dinav çemersin akterizeyle taxa yeni pazarı bu şer mezar kirna deste serkirra şaredari akterize de 22 çile de çalaki hat girim. Polis devlet atır bu vesayita zırhıyla civana 20 sali Furkan Özen xiste bu. Nişuna ku Özen bibin nexwaşxane u derman bikin ev bi işkence girtin u birin müdüriyete polisa. Dozgeriye
bi bahaneyê tevîne endamê rêxistinê li ser navê rêxistinê sûç kiriye bi daxwaza girtirê sevkî dadgeriyê kir. Dadgehê jî bi heman bahaneyan özengirt û şandegirtikê. Hat diyarkerên ku li gel Furkan Özen 11 kesên din jî bi heman bahaneyê hatine girtin û şandinegirtikê. Çavkanên Herêmî Ragihanê ku polîsên dewletê li Taxên Demir, Şevket Sümer û Yeni Pazar êrişî her kesên ku li dijî qayyûmên xespkar derketine kirin û gelek kes işkence kirine. Rojbin Kartal Manzak Adem Partiyi hate girtin. Rojbin Kartal Manzak ku di hilbijartina xwe cî ya 31 Adara 2024 de namzeta hevşereleriye panosê ya Agiriyê ya Dem Partiyê bû 4 roj berê hatibû binçavkirin. Rojbin Kartal Manzak piştî îfadeya li dozgeriya ya li Wanê bi daxwaza girtinê sevkî datiya cezeya sulhê hate kirin. Dadgehê bîyîtaya endamtiya rêxistinê biryara girtinê de Rojbin Kartal Manzak şandingirtika tîpa têya Wanê. Nergiz Mehemedî got İran dixwaze jinên azadî xwe baştekav bide avêtin. Duh girtiya siyasî û xwediya xeleta aştê ya Nobelê ya sala 2023 Nergiz Mehemedî biriya video tevlîcivîna Komîteya Mafêjiran a Encûmena Pîran a Fransa û parlamenterên Fransayê bû. Nergiz Mehemedî di peyama xwe ya videoyê de eşkere kir ku li girtîgehên Îranê darvekirinên girtiyan zêde bûne û her roj ciwanên Îranê li girtîgehan de tên darvekirin. Nergiz Mehemedî da zanî ku rewşa jinên girtiyên siyasî gelek xirab e û rejima Îranê hewl dide tola serhildana jin jiyan azadî ji jinan hilîne. Her wa diyar kir ku rejima Îranê dixwaze bi darvekirina werîşa muradî û paşan azîz jinên azadî xwazin de çarîgav bi şûnde avêtîne bike. Di dawiyê de jî Nergiz Mehemedî daxwaz ji Fransayê kir ku yekem mercê sereke yê her guftuguyek li gel Îranê de rakirina cezeyên darvekirinê be. Rêvebêrê Baroya İstanbulê Fırat Epozdemir hat binçavkirin. Baroya lêpirsîna sûcên terorê ya serdozgeriya Komarya İstanbulê di çarçoya lêpirsîna propagandaya rêxistinêkirinê de derbarê serokê Baroya Hejmariyeka İstanbulê İbrahim Özden Kabaoğlu û 11 rêvebêrên ku di nav wan de endamên lîjneya rêveberiyê jî hene doz vekir. Doza ku derbarê Kabaoğlu û 10 endamên lîjneyê de ji bo betalkirina rêveberiya wan hatiye vekirin û her wiha ji ber sûcê propagandaya rêxistinêkirinê ji Wezareta Dadê destûrê lêpirsînê hatiye xwestin. Serdozgeriya Komarya İstanbulê bi hinceta ku Baroya İstanbulê têkildarî Nazım Daştan û Cihan Bilgin ên Bakur û Şatê Sûriyê hatin qetilkirin li ser hesabê X'ê parvekirin kiriye derbarê serokê Baroya İstanbulê Kabaoğlu endamên lîjneya rêveberiyê de lêpirsîn da bu destpêkirin hatiyarkirin ku lêgerîna polîsan a li kargeh û mala Epozdemir berdewam dike. MYK DPP'ye serdeman û diyar bû. Partiya Herêmên Demokratîk DPP di 12 Çileyê de heftemîn kongreyê asayî li darxist. Hevserokên giştiyên DPP Çiğdem Kılıçgünüçar û Keskin Bayındır carekê din ji bo hevserokatiya giştî hatin hilbijartin. Piştî kongreyê jî civîna Meclisa Partiyê PM hat li darxistin. Piştî civînê lîjneya rêveberiya navendî MYK hat diyarkirin. MYK serdeman nû ya DPP wiha ye. Berdevka Meclisa Jinan Berivan Bahçeci. Hevberdevkên rêxistinkirinê Narin Gezgör û Hüseyin Birlik. Hevberdevkên perwerdeyê Elif Tirenç, İpek Ulaş û Murat Kılıcı. Hevberdevkên Jmar Yariyê Mülkiye Esmez û Tarık Zafer Yalza. Hevberdevkên diplomasiyê Murat Sarısaç û Hafize İpege. Hevberdevkên hukukê Gülay Koca Öztürkoğlu û Mehmet Nuri Denize. Netewên Yekbûyî got li Somaliyê hewcedariya 6 milyon kesî bi alîkariyê heye. Li gor plana alîkariya miroviya netewên Yekbûyî li Somaliyê bi tevahî 5.9
8 milyon kes havcayı alikariya mrovine. Neye destşankir ku evi alikariya 4.6 milyon kese ku revşavan geleke xarabe biken u bank alikariya 1.43 milyon dolari ger. Ofisa karobarê miroviya netewêniyê kuyî o sahara gihan ku li Somaliyê 4.4 milyon kes bi awayeke cidî bi pirsgirêka bêewleyiya xurêkan re û rûbirûne. Li Somaliyê pirsgirêkên şer koçberî Xizanê, Karesetê, Xwezayî û Nexşeyên cuda hene. Netewêniyek bû ji bo çareserkirina rewşa Somaliyê ya aloz û alîkariyê mirovî bank li xêrxwazên navnetewî kir. Belê godanca menûçiyet serî pêşkêşkirin ana xatirê wê de baş.